Qapî. Bawer dikim li Efrînê qapiyek hebû derbasî Tirkiyê bû. Ewle. Jî bab li hewa. Qamişlî jî qapî heye derbasî Tirkiyê. Em jê dibêjin qapî. Qapî yanî ew ew deriyê mezin, ew deriyê gelekî mezin. Jê dibêjin qapî. Xweda dixwaze îro nameyekê diyarî me bike bi navê dema ku derî tê girtin, dema ku qapî tê girtin, dema ku derî tê girtin. Ayet nazê bixwînim ji Încîla Lûqa beşa 13 ez hêvî dikim ku hûn guh bidin van gotinan. Încîla Lûqa beşa 13 ayeta 23 dibêje hingê yekî jê re got xortik Ji Xudan Îsa pirsî, jê re got, Ya Xudan, ma yê ku wê xilas bibin hindik in? Ê ku wê xilas bibin, yanî ê ku wê jiyana herheyî ji xwe re bistînin hindik in? Xudan lê vedigerîne, wî ji wan re got, Ne li wî tenê vegeran, lê belê ji hemû kesê ê rûniştî re ji wan re got, Li ber xwe bidin, yanî cehîdû, kedekê bidin, li ber xwe bidin, Hûn di deriyê teng de derbas bibin. Çimkî ez ji we re dibêjim, gelek wê lê bigerin ku bikevin hundir û nikarin. Li xwe li ber xwe bidin ku hûn di deriyê teng de derbas bibin. Çima? Ji ber ku yê gelek bixwazin ku û lê bigerin ku di wî deriyê teng de derbas bibin lê nikarin. Piştî ku malxweyê malê rabe û derî bigire, hûn ê li derve bimînin, dest pê bikin, li derî bixin û bêjin, Ya Xudan, ji me re veke, hingê ew ê li xwe, ew ê li we vegerîne û ji we re bêje, Ez nizanim hûn ji ku derê. Dibê dema ku malxweyê malê, dema ku bav rabê û derî bigire, hingê hûn ê li derve bimînin. Dema ku derî ji hindir de bê girtin. Hûn ê li derve dimînin. Xudan dixwaze îro ji me re çavê me veke li ser dema ku derî tê girtin. Her însan di vê dinyayê de keteke gelekî mezin dike ji bo ku deriyê li pêşiya wî girtîne wan veke. Û deriyê ku li pêşiya wî vekirîne xerabî ji wan deriya derbasî heyata wî dibe, li ber xwe dide ku wan qapiya wan deriya bigirî. Însan ji destpêka emrê xwe heyanî ku emrê wî xelas dibe, timî li ber xwe dide derîna bigire û derîna veke. Lê deriyek heye. Ew deriyê hanê her însan daxwaziya wî ye ku ew deriyê hanê li ber wî nan negirtî bê. Dema ku bikê ber wî derî, bibîne ew derî vekiriye. Û gerek em fêm bikin ew derî ji aniha de gerek em wî derî ji xwe re vekin. Ji aniha de gerek em di wî derî re derbas bibin. Aniha ew derî vekiriye. Piştî ku em ji vê dinyayê xelas bibin ew derî yê girtî bû. Heger em derbas bûbin ji xwe jî hatiye girtin li ser me û em di hindir de û heger em derbas nebûbin yê derî bê girtin ji ber ku malxweyê malê ji hindir de derî kilît be. Em newakarin derbas bibin. Em ê derve bimînin. Ew derî jî deriyê jiyana herheyî ye. Deriyê piştî ku însan dimrê ew însan yê li ku derê? Ew derê. Her însan îro digerê ku ew deriyê hanê pêşayî vekirî dixwazê û Xudan îro çavê me li ser li ser vî derî vekirî. Dixwazê ji me re bêjê ev derî hîn vekirî ev derî hîn vekiriye û hîn jî ew mirovê ku derbas nebûye hîn dikarê hîn fersend heye hîn ew mirov dikarê derbas bibê di wî derê vekiriye. Xudan hîn li bende ye. Ban dike, Baya ez li ber derî ve sekinî bûm, ez derî dixim. Yê ku derî veke û derbas bibê, ez ê derbas bibim û me bi hev re şa bibin. Dema ku ev ayetê ku me xwendin, em careke din vegerin û em bi wan bifikirin ka Xweda çi dibêje. Yekî pirs kir, Ma gelo ew ê derbasî jiyana herheyiyê bibin hindik in? Xudan vegerand. Negot yê de erê, lê bi rengekî din jê re got, Erê rast e. Yê ku yê derbasî jiyana herheyiyê bibin, yê ku yê jiyana herheyiyê, heyat ebedî, ji xwe re qezenc bikin, hindik in. Rast e hindik in. Çima? Li eno deriyê ku derbasî, însan derbasî jiyana herheyiyê dike, ew derî derîkî teng e. Rêkek teng e. Her însan naxwaze ku derbasî wê riyê bibe. Her însan naxwazin ku di wî derî re derbas bibin. Ê ku wê xelas bibin hindik in, erê rast e hindik in. Lê Mesîh tiştek din jî got, li ber xwe bidin. Ku hûn di deriyê teng re derbas bibin. Çima ya Xudan di deriyê teng re? Çima ya Xudan tu dixwazî di deriyê teng re bibî? Çimkî ez ji we re dibêjim gelek wê lê bigerin ku bikevin hundir û nikarin. Gelek hene yê demek werê. Gelek hene yê bigerin, bixwazin, yê kedek li xwe ber xwe bidin da ku derbas bibin, yê li derî bixin lê nikarin derbas bibin. Çima? Temam dike dibê piştî ku malxweyê malê rabe û derî bigire hûn ê li derve bimînin. Gelek hene ev deriyê teng ê ku îro vekiriye li ber her însanekî û her însan dikare werê derbas bibe bê pere, bê berdêl dikare derbas bibe di vê deriyê teng re ku jiyana herheyiyê ji xwe re bistîne vekiriye. Xweda li berda li benda her însanekî ku hîn derbas nebûye. Dema ku ew derî bê girtin, îcar însan yê hişyar bibin, yê werin li derî bixin, yê werin li ber xwe bidin, da ku derî vekin, da ku derbas bibin, lê mala xwe yê malê derî ji hundir de kilît kiriye, nema karin derbas bibin. Dema ku em va ayeta dixwînin, dema ku em va ayeta dixwînin û em dibînin Mesîh li ser derî diaxivî. Çi tê bîra me? Tê bîra me çîroka Nûh. Tê bîra me geştiya Nûh. Tê bîra me dema ku Nûh bi dehê sala Nûh geştiyek ava dikir û dema ku ew geştiya hanê ava dikir ban dikir, mirov temî dikirin. Mirov dixwest ku wan hişyar bike. Digot dixwest ku ji mirovan re bêje rojek heye yê lehî re be. Gerek hûn derbasî bibin, derbasî vê geştiyê bibin. Lê mirovan çi dikir? Mirovan qerfê xwe pê dikirin. Mirovan guh lê nedikirin. Mirovan ew gotina hanê ji ser xwe davêtin. Nûh derewa dike, Nûh dîn bûye, Nûh serxweş bûye. Bi dehê salan Nûh li ser wê geştiyê xebitî, wê geştiyê ava dikir heta ku ew geştiya hanê jî temam bû, hazir bû û Nûh û zarokên xwe derbasî wê geştiyê bûn û tofan, lehî hat. Piştî ku lehî hat, Nûh û zarokên xwe derbasî wê geştiyê bûn û wê demê de piştî ku derbas bûn, Demekê ew qapî vekirî ma, lê dawiyê de Xudan ew qapî li ser wan girt. Yê ketin hundir de di hundir de man, xelas bûn, ji lehiyê xelas bûn, lê ew ê ku li derve man, ew ê ku qerfê xwe bi Nûh dikirin, ew ê ku digotin Nûh derewa dike, ew ê ku digotin Nûh dîn bûye, Nûh serxweş bûye, ew kesê hanê li derve man. Nema karîbûn îcar derbas bibin. Banî bangî Nûh dikirin. Ya Nûh, mane tu di nav me de bûyî, mane tu meriyê me yî, mane em dost û hevalê te bûn, mane em me bi hev re jiyan kir, mane em cîranê hev bûn, mane tu dibînî kal û zarok di nav me de hene, jin hene. Ya Nûh, vî qapî veke. Lê Nûh nema karîbû veke. Nûh bi xwe nikarîbû wî qapî veke. Çima? Li Xwedan ew qapî girt. Malxweyê malê ew qapî girt. Îcar ew qapî nema tê vekirin. Dema ku Xwedan qapiyekî digire kesek nikare bike. Û dema Xwedan qapiyekî veke bawer bike ti însan tune ye ku karî bi wî qapî bike. Dema Xwedan veke kes nagire û dema bigire kesek nikare qapî bike. Di pirtûka Eşaya de beşa 22yan û ayeta 22yan dibêje Ez ê kilîta mala Dawid bidim destê wî ya ku ew veke Kesek nikare bigire. Ya ku ew bigire kesek nikare vekije. Ew kilît di destê Xudan Îsa Mesîh de ye. Pirtûka Eyûb beşa duwazdan ayeta çarda ji me re dibêje yê ku ew hilweşîne, yê ku ew bihedmîne, yê ku ew hilweşîne ji nû ve ava nabe. Yê ku Xudan hilweşîne ji nû ve ava nabe. Deriyê ku ew li ser kesekê bigire nayê vekirin. Deriyê ku Xudan li ser kesekê bigire ew derî nema tê vekirin. Nûh bi xwe jî nikarîbû wî derî veke. Di wê demê de dema ku mirov ban dikirin Nûh bi xwe jî nema karîbû wî derî veke. Xuda girt. Kengî ew derî hat vekirin? Piştî ku lehî xelas bû, piştî ku erd zuha bû, piştî ku bû dem ku mirov dikarîbûn îcar ji wê geştiyê dakevin û di dinyayê de bela bibin. Di wê demê de Nûh karîbû derî veke. Lê dema ku Xwedê derî bigire, nema tê vekirin. Di wê demê de destpêka ku lehî çêbû, Nûh bi xwe jî nikarîbû wî derî veke. Ew deriyê ku Xweda girt. Dema. Dema ku lehî dest pê kir û avê lehî dest pê kir û her tiştê ê ku hebû di dinyayê de veşar, di wê demê de îcar ji nû re mirov hişyar bûn. Ji nû re aqil hat serê wan. Ji nû re fêm kirin qapî hat girtin, rastî lehî çêbû. Rastî baran hat, rastî baran bû lehî, rastî îcar ev lehî her tiştî vedişêrê, rastî îcar mirin heye. Hişyar bû. Lê piştî çi? Piştî ku firsend winda bû. Piştî ku firsend winda bû, ma îcar çi feyde dike? Ti feyda wê hişyarbûnê nemaye. Hişyarbûna bi derengî piştî ku qapî hat girtin, ew hişyarbûna hanê ti feyda wê na namîne. Poşmanî jî feyde nake. Çi qasî poşman bûn ew mirovê hanê, lê feyde nekir. Heta ku poşman bibin jî. Doh ewan qerfê xwe bi Nuh dikirin. Heya doh henekê xwe bi Nuh dikirin. Heya doh digotin Nuh dîn e, Nuh serxweş e. Heya doh henekê xwe bi Nuh dikirin. Û digotin Nuh derewa dike. Îro hişyar bûn. Îro hişyar bûn ku Nuh rastî digot. Hişyar bûn ku dema Nuh we temî dikir, dema Nuh bangî wa dikir, dema Nuh dixwest wan ji xewa xefletê hişyar bike, Nuh rastî digot. Lê piştî çi? Hişyarbûna wan bi derengî hat. Hişyarbûna wan pir bi derengî hat û îro her ku tu bibîsê dema xizmetkarek bi navê Xwedan bangî te dikê, her ku tu bibîsê xizmetkarek gotina Xwedan dibêjê, her ku tu bibîsê ku kesek gotina Xwedê ji te re dibêjê, dibêjê te Xwedan wisa dibêjê, bawer bike ku ew ew mirovê hanê madem gotina Xwedan ji te re dibêjê, madem bi navê Xwedan te hişyar dike, ew xizmetkar rastiyê ji te re dibêjê. Ew xizmetkar te temî dike da ku berî derî bê girtin dikarî bê di wî deriyê de derbas bibê. Xwişk û birayê min, îro gelek mirov hene, gelek kurd hene derbasî dêra dibin. Ê ku derbasî dêra nabin jî ez bawer dikim gotina Xwedê dibîsin. Ez bawer dikim dibîsin kurd îcar derbasî dêra dibin, baweriyên Mesîh tînin, heftîs dibin, diemidin. Kurd xizmetkariya Mesîh dikin. Em pir mirov pir dibîsin. Çima bawer nakin? Dilbenda çi yî? Dilbenda çi yî îcar di dinyayê de çê bibe da ku ji te re tekîd bike Mesîh ew Xwedaya rastî ye? Dilbenda çi yî heya ku di dinyayê de çê bibe heya tu bawer bike ku Mesîh ew xilaskar e, ew tenê xilaskar e? Dilbenda çi yî ku çê bibe di dinyayê de hîn bêtir Dilbenda çi yî ku hîn bêtir di dinyayê de xera bibe heya ku tu bawer bikî Mesîh ew rizgar e, ew xelaskar e, ew tenê qapî ê ku tu dikarî di riya wî re jiyana herheyiyê bistînî. Dilbenda çi yî? Ew ê ku hîn qehfê xwe girtina, hîn hişê xwe girtina, hîn hişê we kilît e. Ew ê ku hîn heya anha di şehwatê dinyayê de, di melezatê dinyayê de, di di hemû tiştê ê dinyayê de ê dûrî bingeha Xwedê, ew însanê hanê hîn hûn benda çi ne? Heya ku hûn werin baweriyê bi Mesîh bikin. Heya kengî hûn ê hûn ê qerfê xwe bi wan mirovê ku baweriyê bi Mesîh bînin. Heya kengî hûn ê hûn ê qerfê xwe bi me bikin dema ku em gotina Xwedê dibêjin. Heya kengî hûn ê bêjin xizmetkarê gotina Xwedê dibêjin tev derewa dikin. Got dem madem bi navê Xwedê diaxivê, rastiyê dibêje. Bi dehê salan Nûh dixwest ku wan mirova ji xewa xefletê rake lê hişyar nebûn. Dema ku hişyar bûn derî hatibû girtin. Hêviya me ew e ku hûn jî ew kesê ku hîn bawerî bi Mesîh neanîne. Hişyariya we pir bi derengî ne. Dema hûn hişyar bibin, qapî hîn vekirî be. Da hûn karîbin derbas bibin. Da karîbin derbas bibin jiyana herheyî ji xwe re bistînin. Mesîh hîn li bende ye. Hîn fersend heye. Hîn mirov dikarê derbas bibe. Bangê Xweda bike ya Xwedan destê min bigire. Ez dixwazim xilas bibim. Mumkin e mirov bêje ma yanî gereke em ne gereke em bi heyata xwe rojane îhtîmamê bikin. Helbet gerek tu bi heyata xwe yî rojane îhtîmam bikî, lê ne li ser hesabê ku îhtîmama te bi heyata te yî rojane ku tu ebediyeta xwe ji bîr re bikî. Îhtîmama te bi roj bi rojê te bi heyata te yî rojane, bi heyatekî yewmî îhtîmama te yî pê gerek e li ser hesa li ser esasê çi bê ku tu ji bo ebediyeta xwe kar bikî. Anha gerek qerarê bidê. Qapiyê ku tê derbas bibe, ew qapiyê hanê ku bê girtin, gerek te anha qerarê bidê. Anha biryarê bidê tê derbas bî wê qapiyê bibe lê na. Anha ya. Ne piştî tu bimirî. Ne piştî tu bimirî tu ji vê dinyayê tu ji vê dinyayê derkevî. Piştî ku tu mir xelas. Fersend nema. Îcar hişyariya te feyde nake. Ew mirovê dewlemend çiqas lêazar ew ê ew ê feqîr ew ê belengaz çiqas li ber deriyê wî na dirûnişt û çiqas dixwest ku alîkariya wî bike lê ev ê dewlemend ti carî golê nekir. Dawî piştî ku her du mirin ê dewlemend dît ku Lêazar di hembêza Îbrahîm de ye û baran Îbrahîm kir goya Xuda goya goya Îbrahîm bera Lêazar tilîka xwe di nav avê de bike û werê deynê ser lêvê min ez pir tî me. Îbrahîm jê re got, Kesek ji me nikare were ba we û kesek ji we jî nikare were ba me. Xelas bû, qapî hat girtin. Dema ku derî tê girtin. Îcar îhtîmama te bi heyata te yê rojane aha niha gerek terkîza wê li ser piştî ji vê ji vê dinyayê te derkeve tê li ku derê. Piştî heyata te li ser rûyê erdê xelas bibe tê li ku derê bê. Gerek te aniha tu wê qerarê bistînî û bawer bike ev qerara hanê ne qerara dê û bavê te ye, ne qerara xwişk û birayên te ye, ne qerara merivê te ye, ne qerara wan ê kesê derdora te ne. Ew qerar, ew biryar a te ye. Kesek ji ber te de li ber Xweda nasekine û hesab nade. Kesek ji bedêla te derbasî tirbê tirba te nabe. Kesek hesab ji ber te de nade, tê hesabê xwe bide. Xwedayê ji te re bêje, derî vekirî bû, tu çima derbas nebû? Xwedayê ji te pirs kê. Tu nikarî jê re bêje ya Xwedan bavê min qebûl nedikir, dayika min qebûl nedikir, xwişk û birayê min qebûl nedikirin. Tu nikarî wilo bêjî. Ev feydeyê te nake. Eynî wê pirsa hanê yê ji dê û bavê te jî bike, ji xwişk û birayê te jî yê bike, ji her kesî yên derdora te yê ji wan bê kirin. Ev biryar, ev qerar ji te tê xwestin. A te ye, ne a kesekê din. Gerek te di lehzekê de tu hişyar bê û tu wê qerarê ji xwe re bidê. An tê derbas bibê, an jî ji Xweda re bêjê vî qapî ji ber min rake ez naxwazim derbas bibim. Gerek te qerarê bidê. Nemîna heta ku derî bê girtin û yekcar nema dikarî wê vekê. Gundem derbas bûye. Xwedan îro ji me re em mirovên bawermend Xwedan me dawet dike ku em devê xwe negirin. Çiqas mirov qelbê xwe me bike. Çiqas mirov li ser me bêjin dîn in, serxweş in, aqil firotna. Çiqas mirov gotinan li ser bawermendan bêjin, Xweda îro me dawet dike ku em devê xwe negirin. Em bimînin ban kin. Em bimînin ban kin û em mirovan temî bikin, em wan hişyar bikin, em ji wan re bêjin qapî demeke kurt jê re maye. Ê bê girtin. Em dibînin ku em di dawiya dinyayê de. Xwedan dawetî me dike ku em bimînin, bangî mirovan bikin, em wan hişyar bikin, em ji wan re bêjin. Derî pêşiya we hîn vekirî ye. Hîn dem heye. Derbas bibin di deriyê teng re. Derbas bibin di deriyê teng re da ku hûn xelasiyê ji xwe re bistînin. Da ku hûn jiyana herheyî ji xwe re bistînin. Xudan ji bo ku ev jiyan bibe awa canê xwe kir qurban. Ji bo me da ku em vê jiyanê ji xwe re bistînin. Xudan vê ji me re dixwaze. Îcar îro her mirovekî hîn bawerî bi Xuda Mesîh neanî. Îro em we dawet dikin. Anha vegerin ba Xudan. Anha vegerin ba Xudan û rizgariyê bixwazin. Anha vegerin ba Xudan û rizgariyê bixwazin. Navê wî bilind bikin û perestinê diyarê wî bikin. Anha vegerin ba Xudan di wî deriyê teng re derbas bibin da ku hûn jiyana herheyî ji xwe re qezenc bikin. Amîn. Haleluya. Em hema ji piyaw sekin xwişk û birayê min. Em li mêr bikin spasiya Xwedayê xwe bikin. Em li mêr bikin ji bo her însanekî ku em em dizanin ku hîn bawerî Mesîh neda. Her însanekî ku di fikrê te de ye. Her însanekî ku tu wî nas dike. Tu dizanî ku hîn bawerî Mesîh neaniye. Tu dikarî nav wî bêjî di dilê xwe de li ber Xwedan û dibêje ya Xwedan ez wî teslîmî te dikim. Amîn. Ez vê dikim ya Xwedan ez bawer dikim bi navê Xwedan Îsa Mesîh e. Ev mirov ê te ye ya Xwedan. Di va rojê nêzîk de yê di wî qapiyê teng de derbas bibe ê Xwedayê min bi navê Îsa Mesîh. Yê di deriyê teng re derbas bibe ya Xwedan. Ev mirovê ku aniha em navê we datînin pêşiya te. Em li wê diqerin Xudan ku kesek ji hezkiriyên me, ji xwişk û birayên me, ji dost û hevalên me, ji meriyên me ya Xudan kesek ji wan li derve nemîne. Kesek ji wan ya Xudan li derve nemîne. Em li wê dikin û emir didin bi navê Xudan Îsa Mesîh ku ya Xudan zû bi zû ji xewa xefletê hişyar dibin. Zû bi zû ya Xudan hişyar dibin û di deriyê teng re derbas dibin. Te ji xwe re xilaskar distînin. Îro ya Xudan lê belê aniha ya Xudan li te vedigerin û te rizgar ji xwe re qebûl dikin. Rizgariya te ya Xudan ji xwe re qebûl dikin bi navê Xudan Îsa Mesîh. Navê te bilind dikin û perestinê ya Xudan diyarî te dikin. Em bawer dikin ku aniha ya Xudan vî karî dike. Bi navê Xudan Îsa Mesîh. Gelek spasê Xudayê me ku hîn heya aniha te ew qapî vekirî hiştiye hê Xudan. Te hîn heya aniha li benda wan mirova yî. Hîn ya Xudan te sebirî ye. Hîn ya Xudan te heya aniha sekinî ye û tu wî qapî nagirî. Te li benda wan mirovê yê ku hîn derbas nebûne. Ji ber ku ya Xudan te hez dikî. Ji ber ku tu hezkirinî. Ji ber ku tu dilovanî. Ji ber ku tu Xudakî pak û pîroz î. Heya aniha te ew derî vekirî hiştiye hê Xudan. Xudakî pîroz î. Tu hêjayî ey Xuda, wek te tune ye. Navê te bilind û pîroz be ey Xuda. Gelek spas bavê me hêja ji bo nameya te, ji bo tiştê ku îro te me pê da fêmkirin, em navê te bilind dikin ey Xudan. Xudakî hêjayî. Berê Xudan, em ne ew mirovê ku gotina te bibîsin û pê kar nekin. Li berê Xudan em bibîsin û pê kar bikin. Em ya Xudan vê dawetê îro em qebûl bikin. Wek mirovên bawermend em ya Xudan devê xwe negirin, lê belê em bibînin ji her mirovekî re ku hîn te qebûl nekiriye, em jê re bêjin ya Xudan û em wî teşcîa bikin da ku di deriyê teng re derbas bibe berî ku derî bê girtin. Navê te bilind dikin hey Xudan, navê te jî pîroz dikin bi navê Xudan Îsa Mesîh.